Zana Omer Peyamnêrê Dengê Amerîka li Qamişlo niha li Reqayê ye cihê ku karwanê alîkariyên mirovanî yên ku li Bakurê Rojhilatê Sûriyê hatin amadekirin lê rêka wan nehatiye dan derbazî herêmên dî bibin ku di destê di destê rejîmê de û yên opozisyonê de ne jî. Çima rê nayê dan peyamnêrê Dengê Merek weke me gotî Zana Omer bi me re ye. Zana dem baş kî rê nade derbaskirina wî karwanê alîkariyan? Belê Dexîl dem baş xwe li Reqayê me niha kampaniyekê pir mezin got ji Koalîsyona Civaka Sivîl li Bakur Rojhilatê Sûriyê her wiha piştgirî ji Rêveberiya Xweser tê amadekirin nêzîkî 50 kamyonên alîkariyan got ji herêma Firatê, herêma Cezîrê, herêma Reqayê tê bişandin bi aliyê dergehê Um Celûd yê girêdayî bi deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyê got Rojavayê Sûriyê got jê kontrola opozîsyona Sûrî de ye. Heta dema amadekirina ana em zindî derbas dibin. Ti erêkirin rêdan ji aliyê çekdarên bi ser Tirkiyê ve, çekdarên Sûrî yên opozisyonê nehatîn dan. Li gor agahiyekê got fişarekê pir mezin ji aliyê Netewên Yekbûyî him jî ji aliyê Yekîtiya Ewropa him jî ji aliyê koalîsyonê tê kirin da ku ew rê bê vekirin û ew alîkarî derbas bin. Li gorî agahiyekê dawî got hin nermbûn ketî helwesta îtîlafê de, hikûmeta bi ser îtîlafê de ya opozisyona Sûrî. Got dibêje ew ê erê bike ji bo derbaskirina alîkariyan bi taybetî ji kesên ê civaka sivîl û ji êlên li deverê. Lê heta niha ev jî nehatiye tekezkirin li gorî peywendiyê me li gel dergehê Umîd Celûd yê ku her du deveran bi hev girê dide heta niha jî ew alîkarî derbas nebûne. Belê. Ew alîkarî pitir çi ne Zana? Niha li Reqayê bi taybetî li gorî şopandina me bi destpêkê du cûreyên herî sereke yê alîkariyan hene. Yek jê derman in ku du kamyonên ewana bi taybetî ji bo dermana hatine amakirin. Li aliyekî din alîkariyê ku li ser dergehê hatine sekinandin piraniya xwe sûtemenî ye, li aliyekî din jî kon in û pêdiviyên xwarinê ne. Belê. Belê baş e ji Herêma Kurdistana Iraqê ku deng û bas hebûn wan alîkarî şandine. Niza rê hatiye dan gihane negihane te çi agahîdarî li ser wê hene? Belê ji xwe Komela Berzanî ya Xêrxwazî di kerwanên alîkariyê derbasî Efrînê kirin. Derbasî di herêma Efrînê kirin lê ew ne bi rêka Bakur û Rojavayê Sûriyê derbas bûne ew bi rêka dergehê Brahîm Xelîl derbasî Tirkiyeyê bûne û paş li berê xwe dane herêma Efrînê li wê derê derbas bûne û alîkarî bela kirine. Ji xwe hatina wê wan kerwana kerwanê alîkariyê ji aliyê Herêma Kurdistana Iraqê ber wê herêmê ve cihê pêşwaziyekî pir baş bû ji aliyê Kurdên kêm ê ku li wê derê mabûn. Li alîkî din hîn alîkariyên ku pêwîst li gorî peywendiyên ku me kirin bi Heyva Sora Kurdî re li vê derê Got ew alîkarî û kerwanên alîkariyê li ji herêma Silêmaniyê, ji parêzgeha Silêmaniyê deverên din tên hazirkirin wê bên deverên Bakur Rojavayê Bakur Rojhilatê Sûriyê ku ji vê derê ji bo taybetî deverên mîna Şêx Meqsûd li Helebê got tax û Eşrefiyê ku ew taxên Kurdan e li wê deverê bi taybetî jî wê hewl bê kirin ku ew alîkarî werin derbaskirin herêma Cirdêrisê jî got hejmarekî baş ji Kurdan li wê derê mayî û di bin kavila dimanî li gorî Agahiyên ku ji wê derê ku paşguhxistinek heye ji aliyê tîmên hewarçûnê ve ku gelek Kurd li gorî serjimarê 182 Kurd li Cindêrsê hatine mirin di encama erdhejê de û piraniya wan heta niha jî laşê wan di bin wêranbûnê de mane. Helbet piraniya wan li bajarokê Cindrîsê bûne. Gelkî spas Zana Omer Peyamnêrê Dengê Amerîka li Qamişlo ku niha li Reqayê bi me re bû rastexwe. Gelkî spas.